Rêberê Gelê Kurdistanê Birêz Abdullah Ocalan ev du sal e ku tecrîd û înziva li ser Rêberê Gelê Kurdistan Birêz Ocalan zêdetir bûye û her wiha hevdîtin bi parêzer û malbatê re qedexe ye. Rewşa ku serokatî ana tê de, rêbertiya me tê de rewşekî pir giran e. Tecrîdekî pir şidan li ser rêbertiya me tê meşandin. Ji bo ku em tecrîdê re li ser rêbertiyê rakin tekoşîn pêwîst e. Rastî tekoşînek her milî de pêwîst e. Dema xweş bi temaşevanê hêja, bi bernama Ravîn em mêvanê we ne. Di vê bernameyê em ê ser rojeva siyasiya Îranê û her wiha Rojhilatê Kurdistanê guftûgû bikin. Mêvanê bernama me hevserokê PJAK'ê Birêz Zîlan Vejîn e. Hûn xêr hatine Birêz Zîlan Vejîn. Spas. Birêz Vejîn, wek hûn dizanin di van demê dawî de êrîşek terorîstî li Tehranê pêk hat. Piştî wê pir bûyer û pir zextên siyasî li Îranê çêbû. Hûn vê mijarê û vê bûyerê çawa dinirxînin? Belê wek ve jî da diyarkirin kî bûyerekî ku li Îranê qewimî paytexta Îranê Tehranê qewimî yanî divê mirovê demê binirxîne girêdayî hemû rewşên siyasî yê di herêmê de û menteqeyî û dervê herêmê pêwîst e mirov ji vê qut negire dest. Hevwext ev awirên ku li ser Îranê heyî her wext kî her kesî ku bi taybet em jî dinirxînin vê davî de hemû êrîş her ku diçin gur dibin, şer her diçe dijwartir dibe, avir zêdetir dibin li ser Îranê, bal zêdetir diçe ser Îranê. Bi vê bûyerê re gotûbêjekî zêdetir li ser Îranê da çêkirin di nav em bêjin gotûbêjên siyasî de bi taybet. Çunkî her kes bendê ye yanî kengî yê çi bûyerek biqewime. Tabî em vê yanî piştî ku hilbijartin çêbû hindekî hereket tevgerekî li Îranê çêbû hindekî nirxandin ser Îranê hatin kirinê. Ew ne me berê jî dabû diyarkirin hilbijartinekî ku derbas bû hilbijartinekî ku hate pîlankirin û bi encam kirin û û wekî mijarekî ku bi davî bû hindekî hindek rojevên vê davî de jî hene. Ama esas bûyera ku qewimî ev peyamek bû ji bo Îranê li gor min peyamekî ku Îranê ku ev em dibêjin şerê cîhanê yê sêyemîn di herêmê de her diçe gurtir û geştir dibe. Yani ev heya kengî bidome ne diyar e. Çunkî her diçe hemû hêzê menteqeyî zêdetir digire nav xwe de. Ev hêzê menteqeyî yê jî Îran bû û hêzê statûparêz tewazonên ku em bêjin Mêzanên ku li herêmê de heyî vana yek ji yanî xirakirina van statûka ye van tewazona ye. Yek ji wan Îran e. Ji bo wê jî ev hêzên mezhebî yê Îranê ku em bêjin yê îslamî bi taybet bi yanî salan e Îran nav xwe de dihevîne. Rast e şer li herêmê gur dibe, kûr dibe û bi pêşeng yanî DAIŞ Ev ê bi rêve dibe vî şerî li Sûriyê herî zêde Iraqê kûr kir. Niha Mûsilê, Şengalê em bêjin kûr dike. Tabî Îran şerekî DAIŞ'ê pêş neket ema beriya vê jî yanî hêzên ji bo hêzekî derekî mudaxile neke jî Îranê nav xwe de hêzên îslamî Mesela hewin hewan hewandin meselen hêzên mesela selefî hêzekî sereke li Îranê niha xwe bi rêxistin kiriye, hucreyê xwe ava kiriye li kengî yanî teqînekî bide çêkirin ne diyar e. Ev zemînê selefîgerî çawa Îranê de pêş ketî? Eva ji vê tê hanê didin diyarkirin kî hêzekî ku mesen beriya vê jî di sînorên Îranê de El Nusra mesen derbasî Îranê bû, xwe bi rêxistin kirin, bi hêz kirin. Zemînekî meselen ji bo ku em bêjin hêzê îslamî bên cem hevdû Yanî xwe rêxistin bikin. Ji vê re bêdengiya hember vî jiyan kir. Di eva tenê ji bo ku ji êrîşekî derekî neyê çêkirin, rêxistinekî selefî ji ser em bêjin îslama tundrû ya ku li Îranê de em bêjin xwe li ser vê zemînê rêxistin kir û niha jî yan li menteqeyê ku bi taybet Kurdistanê de em mêze dikin navenda yek ciwan rû van dera û zêdetir jî di menteqeyê Kurdistanê de em bijîn Kirmanşa, Îlam di van menteqa de zêdetir rolê xwe dibîne û bi şêwazekî xwe bi rêxistin dike û ev êrîşa ku li Tehranê ji pêk hat êrîşa em bêjin DAIŞ'ê dî re girt ser xwe. Yanî ewa hindekî şek e yanî hemû bûyerên ku di derve de jî diqewimin hemen yekemîn bûyere DAIŞ'ê hemen xwedî lê derket. Xwe hemû bûyerên ku DAIŞ dike bi xwe lê xwedî derdikeve. Ema yekemîn DAIŞ êrîşekî dike di demekî pir kurt de di navbeyna saetek du saeta de xwedî lê derket û girt ser xwe. Eva jî yanî DAIŞ yanî ne mumkin e kî DAIŞ di hundirê Îran de xwe bi rêxistin nekiribe û ne mumkin e Îran xwe agahiya ji vê bi rêxistinkirina DAIŞ ya di hundir de jî nîne. Birêz Vejîn, di van rojê dawî de Îranê jî êrîşekê Sipahê Pasdaranê Îranê zaten êrîşek li Dêrezûrê, sînorê Iraqê û Sûriyê kir. Ev êrîş bersiv bû yan peyam bo kê bû? Tabî siyasetekî li herêmê heye, yanî Îran jî li gorî siyasetê herêmê hemû hemleyên xwe yê siyasî, yê nizamî, yê civakî yanî li gorî vê ev dike, li gorî vê dide nîşandan peyam li gorî wî peyama dide derve jî. Yanî em dikarin bêjin yanî ev êrîşa ku em bêjin li Kurdistanê mesela li Sine û li Kirmanşah yanî fûzeyekî ku havêtin dêle zorê ev ê de nîşandan kî yanî yek xeta ku hîlalê şiî Kemera dibêje Şîî yanî vê dixwaze bihêz bike. Ev çend sal e Îran heger şerê xwe di menteqeyê de bihêz dike, li Iraqê, Sûriyê, em bêjin Yemenê mesela qet piştwaniya Qeterê dike. Di heman wextê de yanî dixwaz Lubnanê ema eva dixwaze bi vê şêwazê yanî vê xeta Şîî Yanî heya Lubnanê bibe, ji Tehranê bigire heya Lubnanê dixwaze vê bibe. Ê tabî Dêlerzor jî di vê xetê de xetekî giring e û bi vê dixwaze yanî ewa ne dûrê hemlê Reqa ye. Şerê ku li Reqayê tê meşandin hemû hêz dixwazin xwe tê de cî bigirin yanî dixwazin evekî parê xwe jî hebin. Ê piştî ku dê Reqa jî rizgar bibe hindekî rewşa Îranê di Sûriyê de jî dikeve nav metirsiyekî de. Ji bo jî ev êrîşa li ser Dêrezorê dixwaze hakimiyeta xwe li Dêrezorê de bide çêkirin û vê xeta em bêjin ya şiî ku dixwaze bibe divê divê hakimiyeta xwe bide çêkirin. Yanî hemû astengiyên em bêjin hêzên li herêmê de yanî em bêjin li Sûriyê de şer dikin dixwazin dixwaze pêşiya li van hêza bigire û vê xetê vebike. Belê. Birêz Vejîn, çima ev êrîş li bajarê Kurda yanî li Sine û Kirmanşahê ve dest pê kir? Yanî ev çunkî yek me got sebeba ev e. Ya duyemîn çima sebeb li meselen Kurdistanê vekir? Yanî hemû em dizanin yanî berê piştî şerê Iraqê û Îranê şûnvetir merkeza xwe ya bihêz ya em bêjin leşkerî ya nizamî meselen Kirmanşah diyar kir. Mesela em mêze dike hemû navendên leşkerî yê em bêjin yê asta herî jorê de mesela li Kirmanşayê bi cih kirine. Mesela eva jî mijareke ye nor di rastiyê de kî tu hêzekî statûparêz menteqeyî zû zû asta jorê de Kurda bawer nakin wisa bi cih nakin. Yanî wekî ku em bêjin ema vê çûn Kurdistan di Kurdistana Rojhilatê Rojhilat de jî Kirmanşa cihekî mesela stratejîk heye. Hem vek çand, hem vek em bêjin coğrafî, hem vek jî civakî, siyasî Cihekî wî em ewqas stratejîk û rolekî wî diyarde heye di Rojhilat de. Ê eva em merkez diyar kir piştî şerê Iraqê û Îranê û niha ji ev du salê dawiyê jî Sine em bêjin dîsa wekî merkezekî ew ê diyar kiriye. Wekî merkezekî leşkerî Sine ya duyemîn diyar kiriye û bi vê şêwazê bi hêz dike û hemû jêr erda wê û ser erda wê bi vê şêwazê ev kir. Yanî rêxistin kir divarê. Ji bo wê jî. Yê ev ji her du ciya dest pê kirin dixwaze yanî yê ji Îran dixwaze şerê ku dest pê bike li Kurdistanê ve yanî dest pê bike yanî merkeza şer li Kurdistanê meselen dest pê kirin Kurdistan xistine navê şerî de hemû welat kesek naxwaze gelê û welatê bikeve nav şerekî û xirab bibe û bedelê pir giran bide. Yanî me peyamekî ku mirov li vê peyama Îranê dike yek jî ev e û ya din ê jî yanî hem bi vê şêwazê milîtarîzekirina Kurdistanê ye yanî şer xistina ji xwe hemû tevayî Kurdistan nav şer de ye. Hemû yanî yek hemû gelên li herêmê de diparêze gelê Kurdistanê û hemwext jî êrîşên ku DAIŞ'ê li ser gel gelan têne kirinê û pêşiya wê digire û hemwext jî milîtarîze dikin de welatên meselen em bêjin Tirkiye, Êraq û herî zêde Îran û di menteqê de Îran û Tirkiye êrîşa ku herî zêde li ser Kurda dikin bi çi dike? Bi milîtarîzekirina Kurdistanê dikin û dixwazin vê şerê jî meselen di Kurdistanê de kûr bikin, Kurdistanê meselen bi Kurda vê şerî bidin kirin. Heger êrîşekî meselen Rewşa ku niha li ser Tehranê hate jiyankirin peyamek bû, peyamekî siyasî bû, ne peyamekî mesela Iraq em bêjin DAIŞ ku derê şer dike û teqîna dike pir zêde ewa nade ber çav. Ema DAIŞ ji êrîşa xwe yekemîn bi peyamekî siyasî da Îranê. Meclîsê kir, ser gora Xumeynî da destpêkirin. Ewa ji bo jî yanî Peyama ew û Îran jî dixwaze vê şerê li sînorê xwe yê heyî zaten dûr xistiye û dixwaze nav xwe de ji sînorên heyî de dûr bêxîne. Yanî ev êrîşa li Kurdistanê bi vê şêwazê yanî hanî êrîşekî ku em bêjin dest pê kir bi vê şêwazê bû ser Dêrezorê û hemwext jî yanî dixwazim vê bijim yanî êrîşên ku li ser Îranê heyî hemû hêzên ku heyî li ser Îranê Yanî xwedî ev in. Xwedî projenekî êrîşekî ser Îranê çêbibe û bi taybet ev meselen hatina Trump ya Siûdî Erebistan û meselen koalîsyonekî ku çêkir vê dide diyarkirin dixwaze vê xeta şîî ya ku li Îran jî dixwaze bibe heya Lubnanê dixwaze vêne asteng bike. Yanî dixwaze hemû yanî siyaseta ser Îranê jî heye. Yek hemû hêzên derve bi taybet meselen em bêjin Amerîka dixwaze Hêza Îranê ya di mentiqê de kêm bike. Yanî siyaseta ku meselen em bêjin li Iraqê dide meşandin şerê ku li Iraqê dide meşandin dixwaze bêbandor bike. Li Sûriyê şerê ku dide meşandin dixwaze bêbandor bike. Hevdîtinê û îtîfaqê ku bi rejîmê re meselen ABD, Amerîka dide çêkirin yek jî rejîmê dûrê Îranê kirine. Dîsa Iraqê de hemwext bi vê şêwazê û hem evê de yanî Hêza ku herî em bêjin hêzekî stratejîk e di mentiqê de, yanî Amerîka bi hevgirtina Îsraîl re jî û Suîdî Erebistan re jî bêbandorekî û sînora ji bo Îranê diyar bike. Çunkî Îran derveyî sînorê xwe pir sînorê xwe berfireh kiriye di mentiqê de û ev bi şêwazekî siyasetekî ku derve li ser Îranê xwedî plan û hem de jî di welatên Ereba de bê tesîr bike. Çunkî niha Welatên Ereb em bijin meselen piştî Trump derbasî Siûdî Erebistan bû koalîsyonekî bi dewletên Ereba re da çêkirin bi mesele eva û dizane Îran jî di meselen Lubnanê, Qeterê, Yemenê de bi hêz e û dixwaze vê bihêzbûna vê jî bişkîne û vê êrîşa ku dixwaze meselen bi hêzên navxweyî yê Îranê de Amerîka vê jî yanî plan dike bi hindekî hêzên navxweyî yê Îranê êrîşekî navxweyî jî li Îranê bide çêkirin. Ji bo wê jî yanî ev siyaseta li derve jî li ser Îranê yanî didome û yê bidome jî kî hîn dest pê neke. Yanî teqînekî çêbû, teqînekî piçûk bû, ev teqînek bû. Ema ev teqîn dibe bi va siyasetê derve û yê navxweyî hîn kûrtir û berfiretir jî bibe. Belê, birêz Vejîn we behsa siyaseta derve kir. Wek ku tê zanîn niha pîlanê Siyasetê derve ye ser Îranê ew e ku di Rojhilata Navîn de Îranê monzevî bike. Aliyê din ve jî niha nakokî pir di navbera hikûmet û dewleta Îranê heye. Yanî roj bi roj navbera Xamnê û Rûhanî daha zêdetir behs û cedel çêdibe. Ev niha siyaseta hundirinê Îranê ber bi ku ve diçe û sedemê vê nakokiyê di navbera siyaseta hundirinê Îranê çi ye? Yanî ev muxalefetê ku li hundir biçe yê kûrtir jî bibe. Çunkî rewşa siyasî ya Îranê ya ku derve ça em dibêjin hanê teng dike meselen her diçe tengtir dike sînorê wê dixwaze sînora bo danê meselen hêzên derve ji bo Îranê rola ya stratejîk di mentiqê de bişkînin. Tabî hundir de jî meselen êdî. Em hanê demê siyasetê derve dinirxin, siyasetê hindir, siyaseta gel çi ye? Siyaseta em bêjin hikûmetê bi xwe çi ye? Nakokiyekî heye niha navbeyê na hikûmet û dewlet de. Yek ev bû yanî piştî hilbijartina çunkî berê hilbijartina Rûhanî pir yanî pir behsê proje û wade kir. Yanî ji bo civakê, ji bo siyasetê xwe, ji bo em bêjin mafê mirovan, ji bo demokratîkirinê û ji bo em bêjin girtiyên siyasî û û îdamê yanî pir axaftin kirin. Ji bo wê ji di vê noqteyê de eva yek jî lewazkirina em bêjin ev ye siyaseta ya Îranê ya rejîmê ye. Ji bo wê jî ev pir zêde meselen hikûmet vê qebûl nake. Meselen niha bê îrada Xamineyî Rûhanî nehate ser hikûmetê. Ji bo vê jî meselen eva yek dixwazin vê bidin nîşandan yanî rejîma heyî dixwazin bi van nakokiya hindekî çavê gel bi vê şêwazê bikin kî bêjin ev nakokî hene û hindekî refleksê gel bişkînin, refleksê gel kêm bikin. Ya du jî ev e êdî Yanî piştî hatina Rûhanî ser kar ya cara duyemîn jî êdî her serokkomarekî jî yanî xwedî di her welatekî de xwedî însiyatîfekî ye. Ê di Îranê de tu însiyatîfekî serokkomarî bi qasî ku erka ku girtî nîne. Ji bo wê jî şerê vî îqtidarê heye. Yanî şerê îqtidarê navbeyna hikûmet û dewletê de di Îranê de yanî vebûye û diçe kûr jî dibe û êrîşa ku li ser Kurda da çêkirin jî ne girê yanî girêdayî wê ye. Yanî mesela hikûmet vê êrîşê dike mesela rast e bûyerên ku wê dawî mesela pêk hatin ne kêm bû girtî her diçe zêdetir dibe. Her diçe îdam kûrtir dibe. Her diçe mesela êrîşekî ku herî zêde me got warê aborî de civak ber bi hilweşandinê diçe û herî zêde demê propaganda ji bo hilbijartina hatin kirin rewşa milet ya aborî gerek were sererastkirin. Ê niha kolber rojane kolber têne kuştin, têne birîndarkirin. Eva rewşekî ku peyamekî ew e aslinde di rastiyê gel jî di nav xwe de nawa hereketekî de tevgerekî de yanî bê ev nîne bê hazirtî nîne bê amadekartî ne û vêna jî dibîne hêzê muxalif yê Îranê jî bendewariyekî wan hebû piştî hilbijartina guhertinek çêbibe. Ê dibe tê diyarkirin piştî hilbijartina êrîş daha zêdetir dibin. Êrîş daha xurttir dibin û ev êrîşa li Tehranê hate çêkirin jî xelk xiste nava evekî de, nav fikarekî de. Eva ji bo ji di vê nuqtê de yanî vê de de diyar kirin di siyasetê Îranê de ji bo gel tu guhartinek nîne, êrîşê xurttir bibin, kûrtir bibin ji bo ku bikare hindekî êrîşên derve, pêşiya êrîşên derve bigire. Ji bo xwe yanî siyaseta hundir dide meşandin vê rejîmê daha xurttir bigire. Çunkî rejîm statuyeke yanî rejîmekî statûparêz e yanî bi denga diçe ev bi tewazona diçe. Tewazonekî pêwîst e germ gel aram bike di nav dengekî de bide meşandin. Tewazonekî jî derve de gerek vê siyasetê yanî bikare Bi îtîfaqek ku devdû re çêke, hemahengiyekî, hevsengiyekî bide avakirin. Ê ev hevsengî di nav xwe de jî xerab dibin. Êrîşên ku hate çêkirin yek jî ev e kî mesela li ser gel de çêkirin ji bo wê jî yanî gel çavtirsî dike. Çavê gel ditirsîne. Mesela êrîşek ku ser kolbera hate çêkirin yek çavtirsiyek e. Yek mesela em bêjin girtin dide çêkirin yanî pêşiya xebatên medenî yê civakî girtine. Dîsa heman wextê em bêjin ewqas girtin dide çêkirin yanî ji bo ku gav gavekî zêdetir bi pêş ve neavêje xelk. Mesela kesên siyasî hene, kesên medenî hene, kesê çepger hene, kesên sosyalîst hene li Îranê. Ê vana hemû sînorên ku ji wan re hatine dayîn heger piştî hilbijar hindek daxwaz çêbûn Bi van daxwaza re êrîşa ku hat çêkirin yek jî pêşî lê digire, yek jî ji bo ku bikare em bijin di çarçoveyekî ku bi xwe dewlet diyar dike li vê çarçoveyê dernekeve. Ji bo jî ev peyamekî vê de diyarkirin di siyasetê Îranê de yanî guhertin nîne, guhertinekî ku were çêkirin jî ne Îran ji vê re amade Ji bo gel jî yanî em pêwîst e vê binirxînin. Meselen gelê me niha teqînekî li Îranê çêbû. Gel hemû çavê li rêxistinê dewdor e. Eva. Birêz Vejîn we behsa rêxistina kir niha demên dawî de wek platforma Hizbê Çep û Demokratîk we wek projeyekî pêşxist. Yanî niha çiqas amadegiya we ji bo guhertin di Îranê de heye? Yanî proje û bernameyê we we bi taybet bi Azeriya re ev platforma hevbeş pêşxistibû. Ev proje heya çi astî de çûye û çiqas bernameyê we di vê mijarê de heye? Belê yani projeyekî me yê nû nîne yê yê berê em her tim zû ye yani li ser vê behs dikin nîqaş dikin û bi kesên ku vekî ku ji netewên cuda bin ev ji Azerî dibe ev Fars dibe ji bo me yani bi taybet hemû gelên li Îranê kî em bikarin hevbeşbûn û yani eniyekî demokratîk ava bikin yani eniya demokratîkî Bi rastî yanî em demê behsê hikûmet dikin, behsê siyaset û êrîşê hikûmet dewletê yê ku li ser gel û civakê dikin, yanî em di vê bendewariyê de nîn bin kî dewletî van êrîşê xwe kêm bike. Demê dewlet van êrîşê xwe kêm bike, tê wê vateyê êdî dest ji siyaset û îqtidara xwe hindekî paşvekêşiyî dike. Ji bo ji bo ku berfireh bike siyaseta xwe, ji bo desthilatdariya xwe berfireh bike, îqtidara xwe kûr bike, yê dewlet yê ev ê siyaseta xwe ya qirkirinê, ya asîmîlasyonê, ya em bêjin yanî qedexa yê bide meşandin, ya îdama yê bide meşandin. Ji bo jî yanî bendewariyekî ku Îran bi taybet siyaseta xwe de guhartinekî ku bingehî bide çêkirin nîne. Ema Tabî zemînê ku em bikarin civakê zêdetir bêxin nav siyasetê de ev heye, zemînê vê ji me re heye. Hemû gelan bi hevdû re eniyekî hevbeş yê demokratîk çêbikin ev heye. Ji ber me got yanî êrîşekî ku li derve de hat çêkirin mesela Tehranê çêbû, gel jî pêwîst dike hanî ez verim ser pirsa ve, gel jî pêwîst dike ji vê re amade be. Mesela gel pêwîst ke tenê ji rêxistinê devdor vê temayê bibe û kî yê bên bibin hêzekî mudaxilî û çareserî bîne. Gel esas hêza çareserî, hêza em bêjin rê li ber çareserî vekirin gel e. Ji bo wê jî pêwîst ke yanî gel amade be û cepha demokratîk, eniya demokratîk ya gelan vekirin yek ji esasê bingehî ya bi hevdu re em dibêjin proje ya em dibêjin hatina gel hevdu siyasetkirin pirsgirêkên ku li Îranê û li taybet Rojhilatê Kurdistanê jiyan têne jiyankirin vana bi hevdu re çareserkirin e. Çunkî gelên Îranê gelên mesela bi hevdu re li ser axekî jiyan dikin. Mesela li eynî em bêjin heman Bajarekî Kurda Azerî jî heye, Fars jî heye, em bêjin Ereb jî heye, Kurd jî heye. Ê ev eniya de eniya demokratîk çêkirin, eniyên demokratîk de bi rewşenbîrên va gelan re, bi roj bi siyasetmedar, akademîsyen, bi em bêjin ronakbînê bîrê van gelan re hevdîtinê me çêdibin û daha zêdetir em vê eniyê dixwazin berfiretir jî bikin û em vê her tim jî yanî yanî bang dikin kî hemû Bi rastî yanî kesên ku pêşengî van gelan, van netewa xwe din diyar kirin, em bikarin yanî bi hevdû re vî hevbeşbûnê çêkin pirsgirêk ku têne jiyan kirin çareser kin. Belê niha pêşwaziya gelê Îranê hemberî vê proje we çawa bû? Yanî ne tenê we zêde behsa Azeriya kir û ji ber ku her tim nakokî zêde navbera Azerî û Kurda heye. Ema gelê din wek Ereb, Turkmen Û Belûç ew çawa vê projeya pêşwazî kirin? Yanî heya niha tu redkirinekî li hemberê vê proje çênebûye. Yanî wisa em bêjin çunkî ev proje her ji bo berjewendî hemû hemû terefan e û ji bo berjewendî gel in. Tiştekî ku em bêjin hanê ne munasib e, goncav bibe nîne. Ema hanê hevbeşbûnekî ku pir berfire di vê astê de zêdetir yanî ast gihîştiye astekî. Yanî em bêjin bi gelên hem kesîmên Azerî re jî em bêjin kesîmên ku vekî ku em bêjin devdor yê Îranê de ta astekî radeyekî pêşkeftiye. Ema bi şêwazekî ku em bêjin Yanî hevbeşbûn di vê nuqtê de ya ku herî zêde esas kê em bigirin, tu nakokiyek û navbeyna me û gelê Fars de nîne, tu nakokiyekî me û navbeyna gelên Kurd û Azerî de nîne û Belûç de nîne, Ereb de jî nîne. Yê ku vê nakokiyê kûr dike kî ye? Dewlet bi xwe ye. Yanî dewlet li ser nakokiyên di navbeyna gelan de xwe bihêz dike û siyasetê xwe dide meşandin. Ji bo wê jî em yanî di vê avakirina vê eniyê de em dixwazin vê yanî mudaxila ku dewlet li ser gelan dide çêkirin, nakokî di navbeyna gelan de didin çêkirinê, di navbeyra hêzên siyaset yê siyasî yê demokratîk de dide çêkirin, em dixwazin vê yanî vê siyasetê pûç bikin. Vê siyasetê vala derxînin û em ji bo jî vê yekgir esasê projeya me yek jî ev e kî gelên kesîmên Azerî jî kesîmên Fars jî yanî yê çepgir jî bersiva vê baş dane di cepheyekî de. Ema berfirayê em bijin gihîştiye vê asta ku bikare hemî hemêz bike tabî negihîştiye vê astê hewldan û karekî zêdetir û berfireh hîn ji bo wê pêwîst dike. Belê birêz Vejîn. Rola jinê şoreşger di avakirina vê eniyê de çi ye? Niha ji ber ku. Rêxistinên Rojhilat heye wek Kejar, wek Peja ku hûn jî nûnertiya wê dikin. Rola jin çi ye di van avakirina eniyên hevbeş? Tabî yanî em demê basê siyaset dikin, basê pirsgirêk dikin, basê çareserî dikin, basê proje plan dikin yanî vek tevger bi taybet em tu care bê îrade jin vê nadin meşandin. Çunkî hêzekî sereke em bêjin vek ku îradeyekî ku vêna bêxe biryar û bi pêk bîne yek jî îrada jin yanî li pêş dibe. Em dizanin di dîroka gelan de, di dîroka û bi taybet hemû şoreşên ku li dinyayê de jî çêbûne, pêşengtiya vê yanî ji dil ve û bi rastî bi cesaret û bi curet û dibêje bi dilvêrekî jina kiriye. Û her herî zêde jî yê ku terefdarên demokratîkbûnê û em bêjin vekevî ne dîsa jin e. Û herî zêde jî ya ku hêza xwe ji bo wê seferber dike dîsa jin e. Jin vêna tenê bi gotin de nabêje. Bi hemû siyaseta xwe û xebatê xwe û em bêjin emelê xwe vêna bi pratîk de jî vêna dide nîşandan. Tabî em vek jinên Rojhilatê Kurdistan vek rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê peja vek rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê kejar jî Û wek Meclisa Jin yê PJAK jî yanî em vêne hewldanê me ev e kî hemû di nav van vê eniya demokratîk de jin jî cê bigire. Em behsê meselen şoreşa Îslamî ya Îranê dikin. Yê ku ev şoreş çêkir pêşengiya vê kir ne jin bû, ciwan bû. Dîsa hemwext yê ku em bêjin herî zêde bi rastî êrîşo ku em bêjin qedexe û em bêjin binçavkirin û em bêjin sînor bû jê re têne dayîn yanî jin e. Di Îranê de ji bo jî heger em bikarin hêza jin bikarin di vê cephê de, di vê eniyê de bi hêz bikin, rola jin berceste bikin, ew qas tabî tevlîbûn jê re zêde dibe. Ji bo jî hewldana me vek kejar jî û vek Meclisa Jin ya PJAK yanî hewldanê me herî zêde kî em bikarin di vê eniyê de jin bi cih bikin û yanî vê Îrada hevbeş di vê cephê de bide avakirin, bikare hêza çareseriyê ya mayende ava bike. Çunkî eger yanî pir enî çêdibin, hemû eniyê ku çêdibin bi rastî vekî demê îrada fikr û siyaseta jin bi xwe tê de nîn be, bi encam nabe. Yanî em vêna vekî ku xalekî ku em tê de îqna ne û vêna her tim li ser behsê divê eniya demokratîka gelan yê Îranê û Rojhilatê Kurdistanê de jî û em vêna dizanin kî pêwîst dike jin tê de cih bigire. Ji bo jî wek nûnertiya ku KJAR jî wekî jin PJAK jî em tê de cih digirin li ser vî esasî cih tê girin. Yanî ev enî bê jin nayê avakirin. Eger bê avakirin jî demdirêjî nabe û pir zêde dibêje teng dibe. Her hêlî nabe, civakî nabe, em bêjin demokratîk nabe. Ê demokratîkbûn yek jî hêza jin tê de cih girtine. Ji bo bike xizmeta gel de yek jî hêza jin tê de cih girtine. Ji bo jenê esasê rola jin di vê çarçevê de ku bikare tê de cih bigire û jinên em behs dikin yanî yê ku hemû rêxistina de jî hene, yê ku hemû rêxistinên şoreşger yê Îranê de jî hene, hêzên em bêjin sosyalîst yê demokrat yê femînîst, anarşîst yê ku di Îranê de jî hene yanî dikarin di vê eniyê de cih bigirin. Çunkî hêza em behsê demokratîkbûnê digirin, demokratîkbûn çi ye? Yanî hêza muxalîf ya derveyê dewletê ye. Hêzekî ku derveyê dewletê ye. Ê hêzên derveyê dewletên hêzin dibin dikarin bibin eniyekî hevbeş bikarin bi hevdu re kar û xebat bikin e yanî. Birêz Vejîn, di van rojê dawî de hevdîtina rêxistinên Rojhilat, KODAR, PJAK û KJAR bi nûnerên KNK'ê re çêbû, yanî Kongra Neteviya Kurdistanê. Armanca vê hevdîtinê çi bû? Em niha me behsê eniya hevgirtî ya gelan kir. Tabî her gelekî ku demê nav xwe de jî hevgirtî nebe, yanî zehmetekî behsê hevgirtina li derve de bike. Însan yanî her civakekî bi çi bi endazeyekî ku li nav xwe de hevgirtî be, be ev çend dikare ku li derve de jî bikare vî yekitiyê çêbike. Ji bo jî yanî pirsgirêka Kurd em behsê şerên yê li herêmê dikin, em behsê yanî tekoşîna li herêmê dikin û di pêşengtiya vê yanî ev şer û ev tekoşîna di pêşengtiya gelê Kurd de tê meşandin yanî ji bo çareserkirinê. Tabî gelê Kurd em bêjin di herêmê de jî meselen vek parçebûna parçebûnekî heye yanî ke yanî Kurdekî ku xizmetê em bêjin Hêzên derve dike heye. Tabî Kurdekî jî pêş bi Tevgera Azadiya Gelê Kurd ve jî em bêjin bi PKK'ê ve. Pêşengtiya azadiyê dike, pêşengtiya xweseriya demokratî ya ku di herêmê ji bo Kurdan dike û ji bo demokratîzekirina sîstema dewleta û bi hevdû re jiyankirina gelan dike. Ji bo jî yanê niha kenekê dest bi xebatekî kiriye. Ev ev xebata salan e tê meşandin. Yanê ev xebata xebatekî ku esas Yek ew parçebûn û dabeşbûna ku nav Kurda de çêbû yê vê yekîtiyê bide avakirin. Yanî ev xebata hatiye destpêkirin, ev hevdîtin bi me re çêbûn. Yanî em vê xebatê bi nirx dinirxînin, bi wate dibînin, girîng dibînin. Di vê pêvajoyê de meşandina vê xebatî belkî ji hemû şer û têkoşînên ku niha li herêmê de tê meşandin stratejîktir be û girîngtir be û rola çareserkirina hemû pirsgirêka re bibe bersiv jî. Taybet ji bo Kurdan bibe bersiv di her çar parçeyê Kurdistanê de jî û hevdîtinên me jî çêbû yan di van hevdîtinan de jî nîqaşên ku hatin meşandin li ser vî esasî bû yanî erk û misyonên ku dikeve vek ser milê me vek rêxistinên rojhilat em bêjin PJAK, KJAR, KODAR û erk û berpirsyartiyên ku bikevine ser milê me em bi cih bînin ji bo ku bi rastî ev yekîtiya navbeyna gelê Kurd e vere avakirin. Û hemû hêzên Rojhilatê Kurdistanê jî yanî em çunkî em jî nav xwe de parçebûnekî mesen vey derveyî mesen kodar kejar pejakî em hanê xebat dikin bi hevdû re têkoşîn dikin hêzên din ê Rojhilatê Kurdistanê jî yanî di eniyekî de cih girtin û ji bo em bikarin xebata yekîtiya netewî de hevbeş bûnekî bidin avakirin cih bikin û vê xebatî daha baştir vekî Rojhilatê Kurdistanê bi pêş ve bibin. Ji bo min jî yanî ev xebata di vê merhelê de hem girîngiya xwe û hem de jî yanî ew qas stratejîkbûna xwe heye. Çunkî em dibînin yanî di herêmê de şer kûr dibe, her diçe Kurdistanî dibe ev şera. Em dibêjin kûr dibe, geş dibe û berfireh dibe ema herî zêde jî Kurdistanî dibe. Ê Kurd bi hevbeşbûnekî, bi yekîtiyekî, bi îradeyekî hevbeş li vê cephê de şer bikin û têkoşîn bikin, zêdetir dikarin pêşiya vê bigirin. Kurd kê zaten şer dike. Li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Şengalê, em bêjin li Bakur, li Rojhilat. Yanî vê hevbeşbûnê li ser paradîgmayekî, li ser felsefeyekî têkoşîn dike û ji bo vê gelê Kurd bigihîjne statuyekî siyasî, bigihîjne îradeyekî siyasî. Ê ev îradeya siyasî tevî gelên meselen em bêjin li Başûr jî em dixwazin meselen vê hevgirtinekî daha zêdetir bi rêxistinên Başûrê Rojhilatê Kurdistanê re yanî Başûrê Kurdistanê jî ev hevgirtin çêbibe. Yanî kenekê ev dest pê kiriye û ji bo wê jî. Zîlan ev kongre di hemû rêxistinên Kurd cihê xwe digire yanî li her çar parçeyê Kurdistanê an ya rêxistinên gelê din jî di vê de cih digirin? Esas ji bo yanî rêxistinên rêxistinên gelê Kurd gel gelê Kurd e yanî hemû rêxistin her çar parçeyê Kurdistanê yanî em bêjin hem li Başûr, li Bakur, li Rojhilat, li Rojava yanî hevgirtinekî navbeyna hemû rêxistin û sazî û dezgeyên Kurda de hey navbeyna wan de ev yekitî dayîne avakirine. Yanî ser vî esasî ye hanê vegerne hemû gelên ku li ser coğrafya Kurdistanê jiyan dikin dîsa jî yanî ev hevgirtina Kurda çêbe dîsa di nav vê yekitî de ji xwe cih digirine yanî. Belê. Niha di vê ewê de di wê kongrê de ku ew bi projeyê ku were dayîn yanî pratîkayê çiqas dem kurt e yan demdirêj e ji ber ku ev pêvajo ku pir girîng û wek ku hûn her tim behs dikin niha hevgirtin û yanî îtîhad di navbera rêxistinê kurd de di vê pêvajoyê de pir girîng e. Ev proje heya kengî û çi astî de yê pêk were? Tabî ev hanî demek dirêj e dest pê kiriye. Salan hanî rojevê de. Meselen 2013 kombûnekî çêbû pir zêde bi encam nebû. Ji bo hemfikriyek çênebû. Îna hêzên hemû hêz em mînak bidin hemû hêz tên cem hevdu tewfuqa çêdikin ne. Yanî hevgirtina çêdikin, hevsengî tên çêdibin. Mesela hemû hêzên derve re Îro tu dibînî cem hevdu dost in, îtîfaqek çêkirine, hevsengiyek çêkirine, sibê li hev belav dibin, dibin dijminê hevdu li beramberê hevdu şer dikin. Çunkî karakterê şerê cîhanê yê sêyemîn hevgirtinê demdirêj nîne. Dost pir dem dostê demdirêjê hevdu nabin. Pir kes demdirêj nikare bibe dijminê hevdu yanî îtîfaqê ku li ser vê pêş dikeve. Çunkî ewa rewşa yanî karakterê şerê Cîhanê yê sêyemîn ev ê dide diyarkirin. Hêzekî ku îro em bêjin. Hêzekî ku dewletekî îro li vê beşê Kurdistanê dijminatî Kurda re dike, li beşekî din ê vê dijminatiyê nake, îtîfaq bi gelê Kurd ê parçeyekî din re dike. Çunkî tevlî hev e. Yanî karakterek tevlî hev e û demkurtî ye. Ê di vê rewşê de rewşa meselen yekîtiya gelê Kurd yanî bi van rewşa ve girêdayî nîne. Yanî ça bi vê rewşên ku em bêjin demkurtî be. Gelê Kurd çend bi çendî bikare nav xwe de vê îtîfaqê kûr bike, mayînde bike, demdirêj bike, îtîfaqên ku li herêmê û derve de jî hemû hêzên têne cem hevdû li ser van îtîfaqa û hevgirtina wan yekîtiya yê bandora xwe bike. Yanî yekîtiya Kurdan nabe yekîtiyekî wekî Ewropa. Nabe yekîtiyekî wekî dewletên Amrîka. Nabe yekîtiyekî dewletên herêmê. Yekîtiya Kurda yekîtiyekî dîrokî dibe, yekîtiyekî civakî dibe, yekîtiyekî îdeolojîk dibe, yekîtiyekî ku em bêjin çareserkirina pirsgirêka Kurd ya sedsalan e kî dewam dike yê bibe bersiv ji vê vê re vê pirsgirêkê re. Ji bo jî yanî kar kirin ser vê yanî demdirêjî kar dixwaze ema bi ev çend jî berpirsyartiya her rêxistinekî Kurda jî divê de heye yanî her parçeyekî Kurdistanê jî berpirsyartiya wê li pêşxistina vê xebatî de heye ji bo ku bikare bigihîjne encamekî. Birêz Vejîn, we behsa Yekîtiya Netewiya di Kurdistanê kir. Ema niha li alîke din ve jî li Başûrê Kurdistanê mijara referandomê heye û xweseriya Herêmê Kurdistanê. Niha hûn vê mijarê çawa dinirxînin û têkiliyê van bi hevdû re hûn çawa dinirxînin? Belê, hanê di rojevekî pir gur û germ heye li Başûr û hemû awir me hanê awir dinyayê herêmî jî hatine li ser Başûr. Çima? Ji ber vê rewşa referandomê. Tabî yanî eva mijarekî ku dibêje di însanan de nakok e. Yanî di gelekî ku ev xwe pirsgirêkî vî heyî. Ev xwe yanî hemû em îro dibêjin asta şerê ku em niha bilind dibe encama wî çi ye? Encama hemû dewlet netew netewên ku li herêmê ne. Ew qas hêzê statûparêzî herêmê ne. Yanî ji ber rejîma hişka îqtidar ya desthilatdar ya heyî Ji ber nerm nîne naherike civak nav xwe de girtiye difatisîne civakê nav xwe de. Hêza civakê yanî dixe nav sînora de nav çarçeveyekî de. Êna hemû şer li ser vê pêş dikevin û êdî em behsa vê dikin ha cîhan behsa vê dike. Hêzên ku hêzên desthilatdar yê hegemon yê ku ev dewletnetew sîstema dewletnetewa ava kirin niha vê difikirin êdî temenê va dewletnetewa bi dawî bûye. Ji bo ku şûna van projeyekî sîstemekî dî ava bikin ev şera her diçe kûr û dirêj dibe. Projeyekî wan nîne ji bo ev şera dirêj dibe. Heger ev sîstemên hegemon, desthilatdar xwedî sîstem û proje bin ev şera xwe dirêj nabe yî projeyê xwe pêşkêş bikin. Iraqê de 20 sal e yanî piştî şerê Kurfezê heya niha li Iraqê şer kûr dibe û dewam dike. Tu hê tu çareseriyek bo Iraqê peya nebû. Niha li Sûriyê şer kûr dibe, dirêj dibe, heya niha hêzê hegemon bi tu sîstemekî xwe yê nû projeyekî bo Sûriyê nedanîn. Derveyê projeya Sûriya Demokratîk ya Rêber Apo pêşkêş kirî. Ji bo vê jî yanî derveyê projeya serokatî tu proje ji bo Sûriyê niha nînin. Ê niha li herêmê jî ev şer dewam dike û li ser hêza ji bo ku em dibêjin ev Dewletnetew êdî temenê xwe bi dawî bû. Yanî va di salê salê dawiyê de êdî pêwîst dike çareseriyekî dî, sîstemekî dî bo gelan vere diyar kirin. Ê tabî niha em vê rewşê mêze dikin di kêleka rewşa Başûrê Kurdistanê eva însan têxe nav fikara de. Kî sîstemekî ku qirîz ava kirin, qeyran ava kirin, qirkirin ava kirin niha Gelê baş em bêjin hikûmeta herêma Başûrê Kurdistanê em bêjin vek dixwazin vê referandûmê li ser vêna bidin avakirin. Eva tê vê wateyekî siyasetên ku tên meşandin û qirkirinên ku hatine meşandin yanî di dîrokê de pir agahî jî ne ya da jî dibêje bîrkirinekî heye. Demê dîrokek hafiz civakek meselen hafiza xwe dibêje, hafiza ya dîrokî ve re ji bîr kirin, yanî pêşerojekî ça tayîn bike pir zêde ji vê agahdar nîne. Ev ê demê em dibêjin ne ji bo civakê em dibêjin, esas ji bo hikûmeta na hey dibêjin. Yanî yek jî hafiza dîroka ku ya jiyan kirî li bîr kirin heye kî pêşerojekî ça azad, ça. Em bêjin çareseriyekî pêk bîne û vêna pêşkêş bike. Ji bo wê jî yanî eva yanî ev jî dizane yanî hikûmet jî dizane kî eger referandomekî yanî vekî erê gotina erê ser bêxîne jî dizane yê bi çi re rû bi rû were, bi çi xeteriyê re rû bi rû were, bi çi sînor û êrîşê re rû bi rû were. Niha tu welatên cîrana vê qebûl nake. Hikûmeta Iraqê bi xwe yanî em bêjin vêna qebûl nake. Îran vêna dijî derket, Tirkiye dijî derket, em bêjin hêzên derve vêna dijî wê derketin. Kes qebûl nekir. Eva çunkî metirsiye ji bo Başûrê Kurdistanê. Her kes yê ku dijî derketin ne ji bo xizmeta gelê Başûr dijî wê derketin. Ji bo hêza xwe ya bazirganî û ya siyasî Ji bo vê sînordar nekin dijî wê derdikevin. Ema esas yek jî ji bo gelê Başûr ev xeteriyekî mezin e. Yanî gelê Başûr pêwîst e tehlîla vê baş bike. Yanî eva yê çi bi xwe re pêşerojekî bîne. Sîstemekî ku ber bi hilweşandin ve diçe ema di ti vere li serê referandûm çekekî ti ser bêxînî û wêna pêk bînî. Yanî ji bo wê jî Yanî yê jî ev qas parçebûn û bela em behsê yekitiyekê dikin. Ha beriya wê me behsê yekitiya gelê Kurd kir. Xebatên yekitiya netewî tê meşandin. Ê li kêlekê jî xebatê referandomê li Başûrê Kurdistanê tê meşandin. Em ne dijberê hevdû ne, zit in li hevdû re, hevdû nagirin. Yanî ev yek jî vala derxistina xebatên yekitiya netewî ye ev referandoma. Ji bo ji di vê noqtê de Yanî eger yekîtiyekî di navbeyna, heger em bêjin şerekî ewqas kûr li Rojavayê Kurdistanê heye, şerekî ewqas kûr li Bakurê Kurdistanê heye, qeyranekî siyasî, civakî, em bêjin fikrî li nav Rojhilatê Kurdistanê heyî, Başûrê Kurdistanê çawa dikare biçe referandomekî bi vê şêwazê? Çawa dikare biryarekî bi rastî erê bide ji bo wêna? Kî hanê diyar nîne kî ser bikeve nekeve, ema di encam de rewşa ku bi xwe re dide, siyaseta ku bi xwe re dide, nêrîn û awira ku li ser dide avakirin ev jî girîng e li gor min. Rêz vejîn, demê me bi davî dibe, davî de peyamek we, gotinek we hebe? Belê hanê di davî de em dikarin vê bêjin yanî yek yanî ji bo hemû siyaseta Îranê ya ku tê meşandin êrîşên ku li ser gelê me li Rojhilatê Kurdistanê tê meşandin dixwazin vê yanî em jî dişopînin dinirxînin yanî bendewariyê gel xelk yê ku li hemû rêxistinên siyasî yê yê Rojhilatê Kurdistanê jî bû hey û hemwext jî ev jî heye yanî pêwîstiye gelê Rojhilatê Kurdistanê jî yanî bizane yanî an kêlî bi kêlî guhertin çêdibin di van kêliya de ji bo rewşa Îranê jî çi bibe ne diyar e. Ji bo jî pêwîste gelê me jî yanî di kêliyê de ji bo kêliyê ji bo demê her tim xwe amade bike û amade be. Ji bo ku bi rastî yanî siyaset û şerê ku didin meşa têne meşandin Vêna dide nîşandan kî rewşa Îranê jî zû ya dereng ya ev êrîşa ber bi Îranê jî biçe. Ev peyamek destpêkî bû ji bo Îranê. Ev ev Îran navxweyî jî dibe ev vê jiyan bike û derve de jî. Ji bo jî ev yanî gelê me pêwîst ke bi xwe jî xwe amade bike. Yanî ji vê re amade be. Jiyana xwe ya 24 saetî gere bizane di çawa rêxistin yanî çawa bikare bi rêxistin bike. Yek ji bo xebatên kongra ji bo xebatê Yekîtiya Netewî û hemwext Eniya Yekgirtî ya Demokratîk yê Gelan li Îranê yanî rol û misyonên ku me behs kir yek jî rol û misyona jin tê de girîng e ji bo her du xebatan jî xebata yanî her jinekî em dibêjin yanî derveyî sîstemê dijî bi sîstemê Dikare di vê xebatê de cih bigire û ji ser vê beşdarbûna xwe bide çêkirin û ji bo kongra netewî jî di hemwext yanî rola jin tê de girîng e, beşdarbûna jin tê de girîng e. Dibe pir li terefên siyasî hebin ne nexwazin bêne yanî cem hevdû di her rêxistinekî de di her em bijin partiyekî de jin tê wê de cî digire. Yanî jin jî di van nav rêxistin û nav van partiye de Pêwîstî têkoşîna xwe ji bo yekîtiya netewî bikare bilind bike. Çunkî ev di jin de li pêş e. Yanî hanê wekî ruhê netewî û em dibêjin hem de jî di milê avakirina wê de ev erk û misyon dikeve ser milê hemû jinan. Û herî daviyê jî dikarim vê bijî yanî hemû yanî vê pêvajoyê de yanî kar û. Vê pêvajoyê de siyasetên ku têne meşandin li ser gelê me qirkirinekî tên meşandin. Tabî yanî xebatên ku tên meşandin em hemû xebatê xwe navenda hemû xebatê me hemû em bêjin karê me azadiya rêbertî ye, azadiya seroka ye, serokatî ye. Vê davî de jî yanî hindek çalakiyên ku dîsa hîn pêş dikevin bi berdewamî didomin. Yanî bi taybet gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê hemû jin li Rojhilatê Kurdistanê hemû ciwanên me Rojhilatê Kurdistanê pêwîst dike di hemû kêlî jiyana xwe de di 24 saet jiyana xwe de yanî vêna bîr nekin kî serokê me nav çar dîwara de ye. Her çend fikr û em bi fikr û bîr û bariyê serokatî jiyan dikin, xebat dikin, xebatê xwe bi pêş ve dibin. Ema di encam de erkekî me vek hemû takekes, vek hemû dibêje hemûyan jî û bi taybet gelê me li Rojhilatê Kurdistanê jî ev erka ser milê me ye kî em xebata xwe bilindtir bikin ji bo azadiya serokatî. Ji bo wê jî di vê ve xalê de pêwîst dike her wext em di vê xalê de xwedî yanî gelê me li Rojhilatê Kurdistanê jî xwedî helwest be û bi vê vê hest û bîr û barî xebatê xwe jî bi pêş ve bibe. Belê birêz Zîlan Vejîn hevserokê PJAK em zor spas dikim ku tevlî bername bûn. Spas dikim. Belê temaşevanê hêja me bi Zîlan Vejîn hevseroka PJAK'ê li ser rojeva siyasiya Îranê û her wiha Rojhilatê Kurdistanê û girîngiya yekîtiya neteviya Kurd me guftûgû kir heya bernameyeke din û hevdîtinek din bi min xêr û xweşiyê be. Em di wir heta dawiya bi xwe bawer bin. Bi wesa tewra mezin qehremaniya me ye, pakişbûniya me ye. Îmralı, Îmralı, êşa dilê Kurdistanê, êşa dilê Kurdistanê, xerîb mame Kurdistanê, bêdil mame Kurdistanê, bêdil mame Kurdistanê, êdî bes e, êdî bes e, bê serokê min jiyan nabe, bê serokê min jiyan nabe, dijmin girtî ye Îmralı, evîna dilê me azad nake, evîna dilê me azad nake, rabin ser xwe serî rakin ji bo azadiya Kurdistan, ji bo azadiya serokê rabin ser xwe serî rakin ji bo azadiya Kurdistan, ji bo azadiya serokê welleh nabe, billeh nabe, jiyan bê serokê min nabe, jiyan bê serokê min nabe, welleh nabe, billeh nabe, jiyan bê serokê. وەیلاونم و وە زەکریلەوە وە شوینت گەردم. ڕەنگد وە چاوەیل و دەنگد وە گووشەیلم وە دویرە. چە وە پێت هاوتیەس، چە وە لێت کردنەس ئەی شای شارەیل؟ یەی جار، د جار، هەر جار ک سەر هێز دەی دوینی هایدە ناو دارستانێگ بی سەر و شوین ک بزن ها وە هەوڵ گیان و قەساوێگ هەڵاڵ و هەراوم نەناس ها وە شوین پی. وە چەوە بویشم وە کوورەوە دەس وە پێ بکەم؟ وە گیسەگەی داڵگم کە یەی ڕووژ گەوراترین قەسەم وە ناو ئێڵ بی و هایسایش بویەسە پەتێگ ئەڕای خستنەوەێ وە ناو چاڵ یا وە دار کردنەوەیەو؟ تایدی شێر ژنێ پەلک شووڕێ کەمەرەشلێگ نەمینێ کە نەورووز نامەگە وە کەڵهوڕی ئەرام بخوینێ و بویشێ هاو یە میراوتەگەی پیرەیلمانە و ئەگەر نەورن ئیمەیش نیەیمن. چوی تا بویشێ من هەر ئەو ئێڵ خاونەگەی کوردم کە گیان دام تا شەرەف نەوەم. هەر وەو وەختە کە چوو کرماشانەگەمیش چوو من نیەزانیام. وە باوگم بۊشم ک هەمیشە چەرخێ لە چەمەڕ گیریاس و وە دەسە خاوڵیەگەی تووز هەڵسێدنەو وە خەومان تێ و وە خەومان چوو تا جاریگ ترەک مناڵەیلیان وە ناو خەو دەسە چرچنەگەی باوگیان بگرن و بۊشن باوگە کەم وژد بخوە ئیمە و ئاویەمەیلی شاورە وە زویەو ئاو ورشاندن فێرەمان بویەس. بیلە با وە پاڵەوانەگانت بویشم کە چوی پشتیان وە خاکەو ماڵیاس. وە ئەوانە ک کارتونەیل شاورەگە بویەسە ماڵیان و داڵگ و خوەیشک و کەس و کار نیەناسن ئەرای یەی گرەم گەرد. تایدی وەختێ ک شاونامەگە خوینم خوەم وەو جوورە ک دوینم تەواوێ کەم. ک بویشم بیستون پشت شکیا وە دەسی خوسرەوەیلە. ت کەفتیدە ژێر خاک و من وە شویند ناڵە ناڵمەو. کەس نیە بویشێ شین و ڕووڕوو لە دوای چە؟ دیدە؟ دیدە چۊ خوەرە زەردەی ئیواران وەلیمان گردن و شەوێگ دانەسە پیمان ک هەرچی کوتنک سزنم ڕووژەو نیەود. دیدە چوی خستنەسەمانە گژ یەک و وە دویرەو وە پێمان خەنن؟ دیدە چوی ڕویچە وە ڕویمان پەڕیەس؟ وە شوین ڕێ چاورەیگم تا ئیدی بویشم بەسە، تا بچمە سەر سیروان و بویشم دەخیلدم ئەڕاو بێدەنگی. هێزگر بچریکن، هێزگر بچریکن و لافاوێگ بڕشنە سەر ئی خاکە تا گشت چەخەڵگیا و سفەتەیلە بخەیدە ناو خوەی و منیش بقیژنم و بویشم من هەر ئەو شیرینەگەی جاورانم ک تەنیا توام سەر بنەمە داوان تو و های سایش مانە فەرهادەیل ک سەر وە کویە دەن ئەڕای گەیشتن وە شیرینیان. من هەر ئەو شیرینەگەم کە وەگەرد فەرهادەو وە پای سێدارە وە ئەوین گەیشتیمنەس. ئیمە لە جنس ئاگریم کە وە هێڵ پفگ نیەکوشیمنەو. ئیمە مناڵ ئەوین و خاک و خوینیم تا داڵ وە داڵاهوەو بوود هەر هەسەمان. تا داڵ وە داڵاهوەو بوود هەر هەسەمان. هەر هەسەمان. Çiya xemla xwe da ber avay. Ber banga şebnem çip çipe xunavay. Rext girêdan kember berda ser navay. Ber bûkatin ji her alên rojava silava silavoy. Ber bûkatin ji her alên rojava silava silava. Efrîna min çiya di ser çiya ra pêl pêl in. Çem û kanî deşt û newal di hembêzin. Xort û mêrên xwe egîdin jin şêrin. Çavê bazên dil pola xak parêzin. Silava silava. Ji warê şêra gur û rovî ditirsin silava silava. Silava silava silava. Silava silava silav gula rojava. Silava bêrîvanê xwe kar kirin. Xêliya azadiyê pîroz e li xwe kirin. Axa şêre wa bi xwîna xwe sor kirin. Berxwedana Efrîna min geş kirin. Silava silava. Berxwedana Efrîna min geş kirin. Silava silava. Silava silava silava. Silava silava silav bûka rojava. Li Kobanî û Qamişloka evînê. Serê Kaniyê û Amûdê ra perînê. Dêrîka şehîdan pişte bixwînê. Amed, Hewlêr û Muhabad dibînin silava silava. Amed, Hewlêr û.